Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan rûne bi qedr û qîmet li pêş me ne. Meheke ezîm, meheke bi qedr û qîmet Xwedê Teala bi nêvî xwe da girê dayê jî ezemetê wê mehê ye. Çi ye? Şehrullahil Muharrem. Şehrullah, meha Xwedê, mehgê Xwedê ne. Bes Xwedê Teala ku nolê melaîkan gişkî nêv ra hinek melaîke bi qedr û qîmetek dayê wan e û nolê ku nêv mileta gişkê hinek me jê jî pêxember rakirine qedr û qîmet dane wan e. Werga jî qedr û qîmete dane rûyê melûm e hinek meh bi nêvî xwe da girê dane pê qedr û qîmetê hurmetê wan mehan. Şehrullah bi nêvî xwe da girêdayî xwe ye Teala. Ji ezametê vê mehê. Çi fedla xwe ye, çi siwaba xwe ye, çi ecra xwe ye, em tê de çi emelî bikin, em ê vî tiştî bêjine înşeallah. Fe ez dixwazim va vîdeoyê ku me sewir kirî muşareke bikim bişine dost û hevalê xwe re û layekî îcabê ji xwe bîr mekin lêxin ku her ku bira vîdeo pir bela be pê însan gişkî belkî em bi sebeb in yek rojê tê de bigire îbadeteke tê de bike ecrê we jî tê de heye û ecrê me jî tê de heye înşeallah. Welhamdulillahî Rabbil alemin we sallallahu ala seyyidina Muhammed we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Meheke ezîm gelê misilmanan. Me digot Xwedê Teala du Quranê ezîm de dibê Inne iddete şuhûri indallahi ithna eşre şehren fî kitâbillâh yewme xeleqes semâvâti vel ard minhâ erbe'atun hurum zâlike'd-dînul qeyyîmu felâ tezlimû fîhunne enfusekum. Xwedê Teala dibê mehê Xwedê 12 ne. Jê çar in, bi qedr û qîmet in. Hurmetê va mehan zanibin, zilmê tê de gunan mekin. Hurmetê va mehê zanibin. Nûrê ku ecrê xwe, sewabê xwe pir e, gune jî tê de pir in. Gune ku tu bikî, gune zêde. Çî zêde tu bikî, zilmê li nefsê xwe bikî, tê de uqûbê cezayê xwe jî pir e gelê misilmanan. Hurmetê va mehê melûm zanibin gelê misilmanan. Me got Xwedê Teala bi nêvî xwe da girê dayî. Û Pêxember jî eleyhî selatû weselam dibê, Efdelu siyam be'de Ramadan şehrullahil muharrem. Meha bi qedr û qîmet du mehê rojê re çi ye? Mehê şehrullahil muharrem ew ê ku vê mehê ku em kê têkevne li pêş me înşeallah Xwedê Teala bi qismetê me ke em kê di vê mehê melûm kevne. Tê de çi gerek em bikin? Me got Pêxember eleyhî selatû weselam dê va meha bi qedr û qîmet e, be'dî mehê rojî, dû mehê rojî, va meha li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet e. Rojê tê de bigirin. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam rojî tê de digirtî. Lano Pêxember eleyhî selatû weselam hedîseke din dibê, Men same yewmen fî sebîlillah ba'adallahu wecehu anin nari seb'îne xerîfen Î roke tenê bigire Xwedê Teala 70 salî arî cehennemê dûrê dixe gelê misilmanan. Va hediye ne. Va rûyê melûm Xwedê Teala dayê ummetê Muhammed eleyhî selatû weselam e pê gunê me tê de af min gelê misilmanan. Di va dahê pêşî Muherrem de tê de Aşûra heye. Tasua û Aşûra va dehê pêşî fedlê xwe pir in gelê misilmanan î dixwaze tê de rocê bigire, rocî bi qedr û qîmet e, tê de Quranê bixwîne, tê de zikrî Xwedê Tealan bike, le'enno va meha başqe ye gelê misilmanan. Ecrî xwe yî başqe ye, zikrî tê de yî başqe ye, rocê tê de başqe ye, le'enno dibe însan dibe dinê germ e, Bes arê cehennemê jî germtir e gelê misilmanan. Sehabiyan wedê xwe dikire cihê xwe, digot cîno tu germ î xweş î erê. Bes ez dixwazim xwe ji arê cehennemê dûr xim. Ez cenetê Rebbê xwe dixwazim. Erê germ e, cenet e, cenet jî te'b gerek e gelê misilmanan. Fehm va rûyê melûm de zikrî Xwedê Tealan û qedr û qîmeteke bi mehê Xwedê Tealan din tê de rojê Quranê çi zikrî ji dest me derket em tê de bêjin gelê misilmanan. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.